Eûzû billahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Subhanellezî esra bi'abdihî leylen minel mescidil haram ilel mescidil aqsellezî barakna hewlehu linuriyehu min ayatina. İnnehu huves-semî'ul basîr. Sadakallahul azîm. Ev mesela Qudsê ku îro ev qerara meş'ûm di heqê wê de hatiye dan, ev ya umîda me ji Rebbê kaînatê ev e ku be wesîla yekîtî û wehdeta misilmanan û be wesîla destpêkirina azadiya Qudsê. Ev mesele wek her meselê îslamî bi heve meselê îslamî bi heve girêdayî ne. Yek jê sebebê ku em li Qudsê xweyîtiyê dikin ji ber Quds mala Xwedê ye. Yek ji sê camiyê zêde muqedes in. Camiyê Xwedê tev muqedes in. Lê belê ev her sê camiyê hanekê bi nase bi gelek nasa evana zêdetir muqedes in. Çawa em li Mescidul Heramê lazim e xweyîtiyê bikin, li Mescidul Nebewî lazim e em xweyîtiyê bikin, lazim e em li Mescidul Aqsa jî xweyîtiyê bikin. Heta ne Mescidul Aqsa van camiyê dî jî Çiqa camîke ku navê wê camî be û mala Xwedê be, lazim e ku wexta di heqê wê de bêhurmetiyek hat misilman lazim e li wê qebûl nekin û li serê bikin û ê ku di heqê wê de bêhurmetî kirine dersa wan bidine wan. Îdî ev mesela Qudsê vêga mesele li ser wê ye. Qenaeta min ev e, însanê ku li Îslamê xweyîtî neke nikare li Qudsê jî xweyîtiyê bike. Çunku Qudus bi Îslamê, bi şerîeta Xwedê bi Îslamê muqedes bûye. Îdî wexta ku misilman li Îslamê xweyîtî kiribana îro nedihat sefha ku Quds bikeve vî halî de. Ji ber ku misilmana wezîfa xwe bi heqî nanîne cî û li Îslamê bi heqî xweyîtî nekirine, hatiye vê sefha hanê ku ana yek ji camiyê me yî zêde muqedes e, îro destê siyonîsta de îro esîr e. Îdî hele bilxase jî ev qas sal ev birîna di qelbê misilmana de ji xwe heye, bilxase evê ev Trump îro Vê birîna henekê qemûşkê ser birîna me rakiriye. Înşallah bibe sebebê wehdeta misilmana. Îro lazim e misilman li ser vê mesela henekê cidî bisekinin. Lazim e ku misilman temamê ewka xwe bidine ser vê meselê. Wexta misilman meselê xwe yî mişterek bidine pêş û meselê xwe yî şexsî bidina paş, bi izna Xwedê Teala wê wehdet û yekîtî di nav misilmana de çêbe. Ev mesela Qudsî jî yek ji mesela mişterek mesela temamê misilmana ye. Ev ne mesela mezhebekî ye ya mesela qewmekî ye ya miletekî ye we ya xwe te yanî ev mesela henê mesela umûmî temamê ummetê temamê misilmana ye mesela temamê qewma ye. Ji ber vê nakê lazim e kî em li ser vê mesela hanê cidî xweyîtiyê bikin û lazim e em li serê bisekinin û em li Yanî umûmî olaraq em gazî hevdû kin û em li ba hevdû rûnin û em li ji bo vê meselê re îstîşare bikin bi her cemaetê misilman re, bi her partiyê misilman re, bi her şexsiyetê misilman re lazim em wene ba hevdû, em gazî hevdû kin, li ba hevdû rûnin, em bi hev îstîşare bikin ka lazim e em çi bikin, çi divê em bikin. Ji bo vê meselê wan ba hevdu înşallah bibe sebebê wehdetekî bibe sebebê azadiya Qudsê. Xwedê Teala yardimciyê me teva be, Xwedê Teala me tev de hişyar bike ji mesûliyeta me re, Xwedê Teala tewfîqa me bide ji a heq û ji a rast re û Xwedê Teala ji rojekî zûtir vê Qudsa pîroz, Qudsa mubarek. Qudsa pîroz, Qudsa mubarek azad bike ji vê esareta henekê.